Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xişk û birêt xweştivî axiftina me evrûke dê li ser hecê bîtin û ferziyeta hecê. Hindîkê hece êkş erkanêt îslamê ye û ji avahiyêt wê yêt mezin anku ji stînêt wê yêt pênc e û êkş ferzêt thabit e bi kitab bi kitaba Xwedê û bi sunneta pêxemberî û bi îcmaa ulemaa ku ferz e li ser her kesekê mukellif, her kesekê balix bîtin û şiyan hebin carekê di jiyana xwe de biçite hecê. Û her kesekê vê ferziyetê înkar ketin ew ji îslamê derdikevîtin kî têne bîtin? Ew têne bîtin ew ê ku ji nîka bisilman bûyî an jî zanîn nebîtin û yê cahil bîtin û dîr bîtin ji zanînê û xelkê ilmî, ehlê ilmî. Nisbet kitaba Xwedê Teala delîl ji kitaba Xwedê Teala ew e ku Xwedê Teala dibêjitin wa etimul hecce wel umrete lillah. Hecê û umrê bo Xwedê Teala bi cih bînin Sureta Beqere de û her wisa gotina Xwedê Teala welillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebîla. Û Xwedê Teala li ser xelkî ye anku ferz e li ser xelkî ku heca beyt heca beytê bikin ew kesekê şiyan hebin ku berev wêrê biçîtin. Nisbet sunneta pêxemberî Abdullah kurê Umerî vediguhêzîtin ku pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got Buniyel İslamu ala xems şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve iqamis salah ve itaiz zekah ve savmu Ramazan ve haccul ve haccu beytillahil haram limen istata'a ileyhi sebila. Anku İslam ya hatiye avakirinê li ser pêncan, ser pênc stînan. Şehada ku çi Xwedê çi Xwedê nînin, çi îlah nînin ji Xwedê Teala pê nevît. Ji Xwedê zêdetir kesekê ji hejînîne bihête perestinê û Muhammed Resûlê Xwedê Teala ye. Û her wesa kirina nivêja û dana zekatê û girtinê girtina rojiya Remezan Remezanê û heca beyta Xwedê bo wî yê ku şiyan hebin biçîtê. Û her wesa gelek hedîsê diyê teyn ku delaletê didene ser ferz ferziyeta hecê ku hec ferz e. Û her wesa îcmaa ulema jî ki ulemayê ummetê hemî pêk ve hemî wexta li ser vê çendê êk bîr û bawer bûn û muttefiq bûn ku hec carekê di jiyana xwe de li ser mirovê misilmanê mukellef ya ferz e û ew kesê şiyan hebin bo wî ya ferz e ku heca xwe biketin. Vêca wekî me diyar kirî ku hindîke hece li ser ew kesê balix bîtin, vêca çi jin bît çi mêr bîtin. Wextê şurût bi cih hatin nisbet jinkê tiviya şertê dî ew e ku mehremek li gel bîtin. Babê wê, birayê wê, zalamê wê, xalê wê, mamê wê tiviya mehremek li gel hebîtin da ku ev şerte ji wê jî bigirîtin ku eger wê pêç wê jî pêçê bîtin biçît heca xwe biketin. Û ew kesekê şiyan hebin û mercêt hecê li ser bi cih bihên û neçîte hecê yê di xetareka mezin de wekî Elî Xwedê jê razî bitin dibêjîtin li ser wî kesî ew kesê ku şiyan hebin û neşte hecê bêjtin la aleyhî en yemûte yehudiyen ew nesraniyen vêca bila yanî bila bimrît çi cî an fela. Her wesa me divêtin diyar kên ku ev axiftina Elî radiyallahu anhu û her wesa gefeka Îmam Umer radiyallahu anhu li ser vê çendê mebest pê nîne ew kesê ku neşte hecê kafir dibîtin û ji dînê derdikevîtin. Lê ev e yanî nisbet wek tehdîd û weîd û her wesa wek gef yanî da ku bi xelkî diyar bîtin ku çend ew kes yê di xetareke mezin de ew kesê pê çê bişte hecê û neçîtin. Ema ew kesê ku neçîte hecê ne kafir dibît lê di gunheka yê di gunheka gelek geleka mezin de. Yani eger wî şiyan hebin û neçîte hecê û kêmxemiyê di vê çendê de biketin. Me gotî Îmam Umer radiyallahu anhu dibêjîtin ma hum bi muslimîn ma hum bi muslimîn ew ne bisliman in ew ne bisliman in. Yani ev çende taban hindê radigihînitin ku gefa gefa li wan kesa diket û geleka pêdiviye ew kesê pê çê bitin bişte hecê û eger neçîtin yê te xetereka mezin de ji ber hindê ulemayê ummetê hemû çikê yani tehzîra wan kirî ew kesê ku hecê bo hecê şiyan hebin û neçin bikin. Nizbet ew kesê bimrîtin û hec ser hebîtin û heca xwe nekirî dê nivêj ser hêtek hête şîştinê û nivêj ser hête kirinê û li meqberê Bislimanan hête veşartinê. Eger çi tiştê tosa nekiribin ku wî İslamê derbêxin. Çi meselen şirk an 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 tiştê dî. Ema nizbet hecê heger tinê hec li ser bîtin û nekir bîtin hêşta yê di çarçîvê İslamê de lê gunehkar gunehkariyek gelek mezin kirî ku ewî heca xwe bi cih îneyne wê. Li vê çendê divêt me divêtin li ser xaleka dijî baxivîn ew jî ku eger kesekî şiyan hebûn û viya pişte hecê tiviya ber hingê jî xwe berhev ketin, xwe hazir ketin, teqwa Xwedê biketin, eyalê xwe de, ehlê mala xwe de kiçê wî pistare bin, kurê wî berê wan bidete rêya Xwedê, Berê aîle xwe bidete dînî û ne ew şirexekê pişte hecê û şirexê dî ve eyalê wî ti gunha re heta hefkê ti asê bin û xîre li ser eradê xwe nebîtin û yê deyûth bîtin û mirovekê neyê emîn bîtin û gelek tişt li dev hebin heca wî jî hema bi tenê wekî wekî siyahet bîtin. Lewma jî diviya mirovê ku piştê hecê berîngê xwe berhev ketin, texwa Xwedê biketin, berîngê malê xwe paqiş ketin, texwa Xwedê biketin wextê bizivrî teve bêşta berî çû hecê ku gelek muwasefatit mirovê teqwa û yê heciya lê peyda bibin wextê çî te hecê bizivrî teve jî dê berhev bîtin bo jiyaneke dî. Çunku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêştin men hecel beyte lem yefsiq we lem yerfuth Recaet keyewmîn weledethu ummuhu. Yani yani ew kesê çi te hecê û xirabî jê çi nebin dê zifrî teve. Wekî wî kesî ew ê ku şnîka ji dêka xwe bûye. Ma ew kesê şnîka ji dêka xwe bî guneh li ser heye çi guneh li ser nîn. Vêca da ew gunhe ew ê li ser wî rad bin da çi gunehê dî pê nerabî teve. Û em dixwazê ji Rabbil Alemîn dikeyin ku Xwedê Teala hecê bikete nesîbê her kesekê bivêtin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.